Silav dem baş hevando îro ejwara nûçe pêşkêş nakim. Ez ê cih bidim analîzekî taybet hevpeyvînekî ye bi taybetî hatiye amadekirin ji aliyê navenda lêkolînên Kurdî li Almanya. Ez cih bidim vê hevpeyvînê em bi hev re bixwînin. Em hem xwendina xwe ya Kurdî bi pêş bixin û hem jî bila haya me zêdetir ji siyaseta Rojda Tenavîn ya dewleta Tirkiye ya Rojavayê Kurdistanê çêbibe ka mesele çi ye? Çewa tişt ew xwesa tevlî hev bûne em çewa dikarin ji nav hev derbixin. Reportaja ku me ji bo we amade kiriye ev e Rêzdar Hemîd Borzaslan dipeyve ka çi dibêje ez dibêjim qey girîng e. Niha em hinek mamosteyê xwe nas bikin di binya nivîsê de ye agahiyên de derbarê wî de xebatên wî de em heme cih bidin wî paşê jî ez ê nivîsê bi temamî ji we re bixwînim em bi hev re bixwînin. Niha Profesör Hemîd Borzaslan pisporê karûbarê Rojda Tenavîn Tirkiye û doza Kurdî ye. Li Parîsê ji sala 2006 ve berpirsê lêkolînan di dibistana lêkolînên bilind ên zanista civakî ye. Borzaslan baweyekî domdar di dezgehên ragihandina Fransayê de dinivîse wekî Le Monde. Her wiha gelek berhem nivîsîne di nav de jî alozî û tundî û şaristanî di sala 2019 de çapiye. Şoreş û dewleta tundî Rojda Tenavîn ew jî 2011-2015 de dîroka Tirkiye ji împaratoriya heta niha 2013 dîroka tundiyê li Rojda Tenavîn ji dawiya dewleta Osmanî heta Elqaîdê 2008 ji tekoşîna siyasî heta xwe gorîkirin tundiya li Rojda Tenavîn 2004 doza Kurdan dewlet û kêmenetewê li Rojda Tenavîn ew jî di sala 1997 de çapiye. Nahem jî bidin nivîsê reportaj çewa ku hatiye nivîsandin bê guherîn bê şîrove ez dixwazim ji we re bixwînim heta dawî. Baş e? Mamoste Hemîd Borzaslan hûn di wêne de dibînin ev e. Ev hevpeyvîn her wiha bi zimanê erebî jî heye di vê malperê de. Malper jî hûn çewa dibînin vê de hevalê bixwazin dikarin bikevin malperê. nlka.net e. Bi vîya wê dest pê dike navenda Kurdî ya lêkolînan hevpeyvînekî berfireh bi Profesör Hemîd Borzaslan re çêkiriye lêkolînerekî Kurd e pispor e hevpeyvîn bi vî şeklî ye. Pirs ev e em bi nirxandina we ya pêvajoya siyasî ya hêyî li Tirkiye dest pê bikin ku em hîn nikarin jê re bibêjin pêvajoyekî aştî ye. Bersiv ev e di derbarê vê mijarê de gelek tişt hatine nivîsandin. Bi eşkere dînamîkeke diyarkirî çêbûye. Lêbelê em nizanin ev dînamîk dê çi qas biçe. Bi rastî em dikarin bibînin ku hem naskirin hem jî nenaskirina doza Kurd heye. Ez dibêjim naskirin heye ji ber ku gava hûn pekekî wekî muxatab digirin û gava hûn Abdullah Öcalan serokê pekekî wekî muxatab digirin hûn neçarin bawekî yan ji baweyekî din qebûl bikin ku ev doz heye. Ev 10-15 salan rêyekê girtî heye. Li gel vê rêya girtî zextek mezin li ser Kurdan jî heye. Lê tevê vê zextê tevgera Kurd wenda nebiye. Civaka Kurd ji hev belav nebiye. Me şahediya diyardeyekê hişmendiya netewî kir. Ji ber vê yekê yek ji du tiştan diqewime. An zext digihêje astiyekî pir bilindtir yan jî çareseriyekê tê xwestin. Lêbelê wekî min got naskirina rastîn bi tevahî tune ye. Bila ez zelaltir bim. Dema ku hûn li daxuyaniyên hem Dewlet Bahçelî hem jî Recep Tayyip Erdogan dinêrin hûn vî tiştê dibînin. Pêşîn ev mijar hîn jî wekî mijareke terorîst tê hesibandin. Lê bêguman pirskirêka Kurd ne mijarek terorîst e. Tevgera Kurd wekî tevgereke çekdarî de encama rewşeke taybet de derketiye holê. Pirskirêka Kurd diyardeyeke ku tevahiya sed sala bîstî digire nava xwe. Qebûlkirina rewatiya pirskirêka Kurd di xeteriyê de ye. Ji ber ku dema hûn behsa terorîzmê dikin ev rewatî wenda dibe. Ya duyem îddiayekê heye ku doza Kurd temsîla emperyalîzm û manipülekirina İsraîlê dike. Ev jî nayê qebûlkirin ji ber ku doza Kurd diyardeyeke ku di tevahiya sed sala bîstî de hebû. Wekî ku min niha got. Eger Kurdistan perçe bibe, eger hatibe perçekirin, sedema vê yekê de heman demê de diyardeya hevpeymaniyan di damezrandina Tirkiye û di emperyalîzmê de jî vedhewîne. Ya sêyemîn, yeketiya netewî, yeketiya Musulmanan. Bêguman ev diyardeyeke nayê qebûlkirin. Ji ber vê yekê ez canan li ser diyardeya li Spanyayê di navbera 1975 1978 difikirim. Li Spanyayê di wê demê de pêvajoyeke dualî pêk hat. A yekem
دوی سردمê de demokrasî weke mijareke rewa hate naskirin. Wekî pergaleke rewa hate dîtin û hevpeymaniyekê demokratîk hate damezrandin. Ya duyemîn, tevî hemî kemasiyên wê pirsgirêkên Bask û Katalan wekî mijarên rewa hatin pejirandin. Axaftina li ser netewê hinekî dişibe axaftina li ser yeketiya Xristiyanan li Spanyayê. Lê mijara neteweyî ne mijareke neteweyî ye. Wekî din em ê çi bi Ermenan bikin? Ermen ne beşekê ji neteweyê ne. Ji ber vê yekê ez bawer dikim ku divê biratiya demokratîk were hesibandin. Lê ji bo ku biratiya demokratîk hebe, divê Tirkiye bixwe demokratîk bibe û divê civaka Tirkiye demokratîk bibe. Mixabin em li vir dibînin ku rewşeke xeternak heye. Ji ber vê yekê ez behsa diyardeya naskirin û nenaskirina hevdem dikim. Bi gotinekê din, xirabkirina pirsgirêka Kurd bi awayên cûr be cûr ku hûn wekî pirsgirêkeke neteweyî nayê dîtin. Lê ji bilî vê divê em ji xwe bipirsin. Gelo Tirkiyeyeke nedemokratîk dikare doza Kurd çareser bike? Divê pêvajoyê de zext li Tirkiye zêde dibin. Nemaze li dijî Partiya Gel ya Komarî CHP. Tu nîşan yan tu delîl tuneyê ku ev zext wê kêm bibin. Lêbelê pêkan ku ne her tişt bi hilbijartina vê girîdayî biye. Dibe ku hin projeyên taktîkî, hin hesabên taktîkî hebûn. Lê tiştê ku mümkün e diqewime diyardeyeke ku ji hilbijartinan û encamê wan wêdetir diçe. Pirs ev e, di vî warî de hûn çawa dikarin rewşa saxlemiya hem Partiya Gel ya Komarî CHP hem jî Partiya Adalet û Geşedanê AKP pênasî bikin. Bersiv ev e, em divê yekê texmîn bikin. Bi kêmanî di CHP de hin pêşketin çêbûne. Herçend nebespe jî, ji ber ku eger hûn li damezrandina CHP binêrin, eger hûn li dîroka CHP binêrin, em bi rejîmekê mîna İtalya Mussolini re rûbirûne. CHP jî hêla sûjdarên qirkirinê ve hate damezrandin. Desthilatariya CHP di serdema înkarkirina doza Kurd de hat û kiryarên tundutujiyê yên tirsnak li dijî Kurdan hatin kirin. CHP di vî warî de nekariye bi dîroka xwe re lehev bike. Lê ji aliyekê din ve ew baweyekî partiyeke ku êdî nikare hebûna doza Kurd înkar bike. Ji ber vê yekê di CHP de hin pêşketin çêbûne. Herçend nebespe jî. Pêvajoya demokratîkbûna CHP dikare rolekê pir girîng di veguhertina demokratîk ya Tirkiyeyê de bilîze. Lê CHP hîn negihîştiye wê qonaxê. Di derbarê AKP'de ez nizanim. Bêguman ez nikarim pêşbîniyekê piçûk jî li ser pêşaroja wê bikim. Ez bawer nakim ku Kurd rabin û dengê xwe bidin AKP. Ji bo vê yekê gelek sedem hene. Sedemên dîrokî herwiha civaknasiya dengderên Kurd. Bo numune, li Kurdistanê diyardeya Hizbullah yani Partiya Doza Azad Hüdapar heye. Hüdapar dikare li Amedê 100,000 kesan bicivîne. Lê Hüdapar li seranserê welêt qet ji sedî 0.2 derbas nebiye. Tiştê ku ez dibêjim ew e beşek pir mezin ji civaka Kurd xwedî hestiyariyek demokratîk e ji kevneşopiyek çepkirtê. Da asta kesan de ez bawer nakim ku Kurd ber bi AKP ve biçin. Yan jî gotara AKP ya li ser netewe û qanûna İslamî wê ji bo piraniya Kurdan balkêş be. Pirs heye, hûn rola Partiya Tevgera Neteweperest MHP bi taybetî rola Dewlet Bahçelî çawa dibînin? Mezintirîn raz metna herî mezin ev e. Heta niha MHP partiya herî tund a li dijî Kurdan bû. Ez nizanim da asta retorîk de çi qas pêşketin çêbiye. Wekî min got, doza Kurd hîn nehatiye qebûl kirin. Lê dibe ku em bikaribin behsa zihniyetek stratejîk bikin. Ez nizanim, ji ber ku ev pêvajo baweyekî ji hêla Dewlet Bahçelî ve hatiye destpêkirin. Di daxuyaniyên Dewlet Bahçelî de ev baweyeke sîstematîk derketiye holê. İsraîl û emperyalizm. Retorîka Dewlet Bahçelî ew e ku eger em nikaribin vê pirsgirêkê çareser bikin İsraîl yan emperyalizm wê hewl bide wê baweyekî yan baweyekî din bikarbîne. Dema ku Bahçelî ev daxuyanî da şerê Lübnanê hê dest pê nekiribû. Rejîma Beşar el-Esad hîn neketibû. Li ev diyarde yani diyardeya tirsê, diyardeya komployê yani armanca dawîn ya İsraîlê Tirkiyeyê û bêguman gotina van hemiyan dibe ku baweyekî beşdarî pêvajoyê hêyî kiribe. Doza Kurd bûye navenda jiyana siyasî ya Tirkiye.
partiyên ku li ser vê mijarê nîqaş dikin wekê ku min behs kir ji hêla avahî saziyê ve pir kevnin. Lê bawekî ji ber pirsgirêkên doza Kurd ew berdewam avahiya xwe ya rastîn diparêzin. Eger ev pêvajo bi ser bikeve jiyana siyasî wê çawa be, hûn difikirin ku ev partî divê çawa biguherin. Bersiva vê pirsê jî pir dijwar e. Ji ber ku pergal bi xwe qediya ye, pergal bi tevahî gendel e. Kapasiteya sîstemê ji bo entegrasyonê pir kêm e. Em vê yekê bi awayên cuda dibînin. Mînak, pirsgirêka aborî. Ji sala 2018 ve em bi krîza berdewam re rûbirû ne. Di sala 2019 de Tayyip Erdoğan got desthilatdariyê bidin birayê xwe, yani bi îşaretê xwe kir, ez vê pirsgirêkê di sê mehanda çareser bikim. Lê di sala 2019 de Tayyip Erdoğan ji xwe li ser desthilatdariyê bû. Bi salan li ser desthilatdariyê ma. Ez bawer dikim ku krîza aborî ji sala 2019 heta 2025 wê di asteyekê pir xeternak de berdewam bike. Werin em li ser siyaseta derve bisekirin. Tirkiye bi İsraîlê re bi krîzên dijwar re rûbirû maye. Hîn jî bi wan re rûbirû ye. Lê di heman demê de bi Misir, Îmarat, Erebistana Siûdî, Amerîka an Rûsya re serdemeke bê krîz çênebiye. Di dawiyê de Tirkiye neçarma paş ve gav bavêje. Hikûmet bi xwe pir westiya ye. Em bi rêvebiriyekê pir kevin re rûbirû ne. 22 sal demekî pir dirêj e. Em nîşan û nîşaneyên wê yên cûr be cûr dibînin. Mînak, Tayyip Erdoğan dixwaze her jinekî 3 yan jî 5 zarokan bîne. Rêjeya zayînê li Tirkiye niha 1.5 e û ber bi 1.3 ve diçe. Ji ber vê yekê em di navbera civak û rêvebiriyê de valahiyên pir ciddî dibînin. Ji aliyekê din ve partiyên çepkir li Tirkiye wekî li deverên din ên cîhanê xuyaye nikarin mijarên hevpar bibînin ku li dora wan bibin yek. Ev pirsgirêka klasîk ya çepkir li Tirkiye ye. Niha çend partiyên çepkir hene? Ez nizanim dibe ku 12 yan jî 15 bin. Rêjeya beşdarbûna wan ya dengdanê li dora 3 yan jî 4 diye. Eger ew bikaribin bibin yek, dînamîkek nû biafirînin, dibe ku ew karibin wê rêjê zêde bikin. Ji bo vê yekê, ew hewcene ku bi partiya gel ya komarî CHP re hevalbendiyekê bikin. Baweyekê zelal ew hewcene bi tevgera Kurd re hevalbendiyê bikin. Lê ez difikirim ku ev partiyên çepkirê dî ne xwedî gotarekin ku di civakê de pir deng vede. Divê em vê yekê li ber çavan bigirin. Mînaka İspanyayê pir giring e. Lê di heman demê de divê ew li kêleka mînakên Yunanistan û Portugalê yên wê demê were nirxandin. Li her sî welatan guhertinekê pir ciddî di çepkiriyê de çêbû. Nûbûnekê mezin çêbû. Em li Tirkiye tiştekî ji wan nabînin. Pirs heye, Humbanga dawî ya ku rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan di 27 Sibata 2025 de ragihandiye çawa di nirxînin. Wekî min berê gotiye ez tam nizanim çi li pişt perdeya vê pêvajoyê heye. Di nav de jî ev bank. Gelekî zehmet e ku em tiştên li pişt perdeyê çê dibin ango li pişt deriyên girtî çê dibin nas bikin. Lê tiştê eşkere ew e ku banga Öcalan ne banga Radesponê ye. Di wê bangê de rastiyek heye ku ew jî serdema tekoşîna çekdarî bi dawî bîye. Tekoşîna çekdarî di şert û mercên sed sala bîstî de çêbûn. Divê em salên heftê bînin bîra xwe. Di salên heftê de ez dibînim ku tundiya şoreşgerî rewa bû. Her wiha şerê gerîla jî rewa bû. Şerên li dijî mêtîngeriyê berdewam kirin. Şerê Vîyetnama sala 1975 bi dawî bû, wê demê wekî lêvegerê dihate dîtin. Her wiha tevgera Filîstînî di wê demê de gelekî giring bû. Di heman demê de şerên çekdarî jî li rojheta navîn hebûn. Li Lubnan her wekî din êdî ew şert û merc tune ne. Ji aliyekê din ve guhertineke gelekî xeternak di nava civaka Kurdan bi xwe de çêbû. Di salên heftê yên sed sala bîstan de ji sedî 75 ji civaka Kurdan li gundan dijiyan. Lê niha hejmara Kurdan di gundan de ji sedî 20 kêmtir e. Di salên heftê yên sed sala bîstan de Çîna navîn di nava Kurdan de tune bû. Îro prosesa avakirina Çîna navîn heye. Îro nasnameya Kurdî di wêje sînema şanoyê de gelekî xurt e. Ji ber vê yekî jî gelekî zehmet e ku civaka Kurdan êdî xwe bispêre lêvegerên kevin. Ev jî rastiya yekemîn e, bi dawîbûna tekoşîna çekdarî. Ya duyem,
Ez texmin dikim ku hikûmeta Tirk ne gelekî razî bû ku doza Kurdî bi demokrasiyê ve weregirêdan. Li doza Kurdan tê temaşekirin ku yek ji şert û mercên veguhertina demokratîk li Tirkiyeyê. Öcalan jî ev yek bi bîr xist. Ya sêyem ez dibêjim ku li gel Tirkiye texmînên gelekî mezin hene. Öcalan tiştek di derbarê Sûriyê yan jî Rojava da negotiye. Ji ber ku têgihiştinekê heye ku ew jî armanca dawî ya Tirkiye tevî her tiştî rûxandina Rojavayê yan jî kontrolkirina wê ye bi rengekî ji rengan. Pirs heye mirov nikare hevorûkirinê yani muqayesekirinê di navbera çi pêvajoyekê aştî yan jî danûstandinan ya bi din re bike. Tevê vê yekê jî hin doz hene di hemû prosesan de dibin rojev. Wekî mînak li Îrlanda yan jî Kolombiyayê. Me dît ku yek ji dozên herî giring girtiyên siyasî bûn ya din jî vegera serhildêran di nava civakê de. Gelo tu dibînî hin zû ye ev doz di pêvajoyê heyî de li Tirkiye werin çareserkirin. Bi dîtina min cudahiya hevorûkirina vê prosesê yani muqayesekirina vê prosesê bi prosesên din re ew e em ne li beramberî şerekî gerîlayê klasîk in. Ji ber ku pekekî ev 10 salan li Tirkiye ne çalak e. Doza Kurdan ne doza yek dewletî ye lêbelê doza rojdatana vî ne. Dilê Kurdistanê îro li Rojavayê Kurdistanê lê dide. Herkes vê yekê dizane. Ji ber vê yekê jî ez dibînim ne pêkane di prosesên din re were hevorûkirin muqayesekirin. Di rastiyê de di vê pêvajoyê de em nikarin heta bêjin em di prosesa aştiyê de ne jî. Bi nêrîna min doza herî giring îro garantiya siberoja Rojavayê Kurdistanê ye. Ev yek jî tê watiya qebûlkirina rewşa Rojava. Her wiha tê watiya îtirafkirina rewa bi doza Kurdan li Iraq û Sûriyê. Eger ku em bi detayan behsa vê yekê bikin, ev tê watiya Sînor û şiyana li ser derbaskirina Sînor. Ez nabêjim ku divê dewlet rabin. Lê qebûlkirina têgihîştina Sînor di heman demê de qebûlkirina Kurdan wekî hêzeke komî li Rojda Navîn ku divê pêk were. Eger ev pêk were, li kereka wê jî qebûlkirina bihebûna doza Kurdan li Tirkiye bi nêrîna min wê dozên din jî bikevin rojevê û werin nîqaşkirin. Naxwe tu rewşa Sûriyê çawa dinirxînî? Mijara sereke gelo wê çawa Rojava bi pêş bikeve? Gelo wê Tirkiye stratejiya xwe ya tonekirina Rojava dewam bike? Ji ber ku ev stratejiya Tirkiye di 10 salên dawiyê de bû. Yan jî wê Tirkiye diyardeya Rojava bi rêbazên din qebûl bike. Rojava ji ber ku beşekî ji Sûriyê ye, gelo wê bibe beşekî taybet. Gelo wê Rojava bibe xwedî taybetmendiyekî herêmî. Diyar e ku em nizanin. Gelo wê danûstandinên di navbera Şam û Bakur Rojhilatê Sûriyê çawa be? Hin kes li Tirkiye dixwazin ku Şam êrişê Rojava bike. Ev yek jî metirsiyekê pir mezin e li ser Rojava. Di heman demê de ji bo Tirkiye jî metirsiyekê mezin e. Ji ber ku lêçûna destpêkirina şerekê navxweyî nû li Sûriyê gelekî zêde ye. Hin faktor hene beriya 10 salan tune bûn. Amerîka di rewşa pir çalak de ye. Her wiha faktorê İsraîlî jî heye. Ne zêde gengazek ku federalî li Rojava çêbibe. Lê dibe ku xweserî hebe. Lê kîjan cûreya ji xweseriyê? Rojava wekî projeyekê Kurdî ava bû. Lê heremên rêveberiya xweser yên hey Rojava derbas dike. Digihêje ji sedî siyê ji rûbera Sûriye. Her wiha bajarên wekî Dêrazor û Reqa û bajarên din ne bajarên Kurdî ne. Gelo wê Kurd bi domdarî li wir bin. Di çi şert û mercan da wê li wê derê berdewam bikin. Ji ber vê yekê jî em nikarin bersiva van pirsan di dema niha de bidin. Lê doza herî giring niha garantiya berdewamiya Rojavayê Kurdistanê ye. Pirs heye, gelo hûn dibînin ku peymana ji heşt xalan pêk tê ya ku di navbera Mazlûm Ebdî û Ehmed Elşara de hatiye îmzekirin wê pêk were ango gelo niha pêk tê. Hemû şert û merc hene ji bo pêkanîna vê peymanê. Lê tevê vê yekê jî hin pirskirêk hene wekî min li jorê anî ziman. Yek ji pirskirêkan Enqere ye. Gelo wê Tirkiye vê peymanê asteng bike. Gelo wê fişarên Tirkiye çêbin. Ya duyem doza Sûriyê. Niha du pirskirêkên xeternak di Sûriyê de hene. Ya yekê rejima Sûriyê hey tu destekdayîna xwe ya gelerî tune ye. Ango desthilatariya ku nûnertiye bike tune ye.
her wiha El Şara jî tenê ji aliyê 18 komên çekdar ve tê qebûl kirin. Ez behsa demokrasiyê li Sûriyê nakim ji bo ku bigihêjin sazûmaniyekê qanûnî û niştimanî divê destpêkê diyardeya komên çekdar bi dawî bibe. Heyet Tehrîr el Şam bi xwe komeke û artêşa ku nû ava biye jî xwe dispêre van koman. Gelo dikarin ji hişmendiya van koman derkevin bikevin proses avakirina dewletê? Ya duyem Heyet Tehrîr el Şam wekî me hemû em dizanin rêxistineke ku ji El-Qaîdê maye. Tevî ku rêveberên wê qirewatan girê didin jî lê ez ne bawekî tam pişrastim ku dev ji projeya mîrnişîneka İslamî yan jî serweriya Sûnî berdane. Ev serweriya Sûnî jî tê watiya serweriya Erebî jî. Sûriye ji ber netewperestiya Erebî û mezhebî temenekê mezin da. Niha jî eger tu berova jî difikrî lê wê faktorê mezhebî bi rengekî ji rengan derkeve. Komkujiyên li dijî Durzî û Elewiyan jî ev yek pişrast kir. Lewra dibînim ku ne zelaliyekê sereke di Şamê bi xwe de ye. Gelo wê çawa hikûmeta Şamê bi pêş bikeve û çawa Tirkiye bi pêş bikeve. Ahmed El Şara beriya çend rojan got peymanek di navbera Amerîka, Tirkiye, Şam û Qesedê de heye. Lê di heman demê de em dibînin xîtaba gefê dewam dike. Hikûmeta Demkî ya Şamê bi domdarî dibêje em ê êriş bikin eger rewş wisa berdewam bike. Xîtaba gefê heta niha heye. Lewra pirs ew e. Wê çawa ev rewş were guhertin? Wê çawa bandorê li stratejiya Amerîkayê bike? Wê çawa bandorê li ser bersivdayîna İsraîlê bike? Heta niha em nizanin. Rastî ew e ku em di pêvajiyekê zehmet re derbas dibin. Pirs heye gelo hûn dibînin ku wê Tirkiye ji nû va hevalbendiyên xwe di berçavana derbas bike. Diyar e ku dixebite ji bo pêkanîna giringiyeke stratejîk tu texmîn dikî ku wê bi ser bikeve. Ez dibînim ku Tirkiye tu giringiyekê xwe ya stratejîk ya mezin tune ye. Di doza Ukraynayê de tu derfet tune ye ku Tirkiye tê de beşdar bibe. Li Qafqasyê hêdî hêdî bandora Tirkiye kêm dibe. Li Iraqê dijberiyeke xurt li dijî Tirkiye heye. Hikûmeta Sûriyeyê heye jî heta astiyekî xwe dispêre Tirkiye lê di heman demê de naxwaze ku taybetmendiyên xwe wenda bike. Ji aliyekê din ve jî tekîliya Tirkiye bi İsraîlê re pir xirab e. Tirkiye tekîliyên xwe bi Misir, Suudî Erebistan, Îmaratê re xweş kirin. Lê tu bandora vê yekê tune ye ango tu Sûdê jê nagire. Wekî mînak Misir, Yunan, Qıbrîs di vê demê de bi İsraîlê re hevalbendin. Çi di aliyê deryayê de ango herema parzemînî û deryayî ya jî bi rêya xetên veguhestina petrol û enerjî. Divan hemû waran de em nabînin ku Tirkiye serkeftinekê mezin bi dest xistine. Tirkiye texmîn dikir ku pereyekê mezin ji kenda vê bigire lê li gorî ez dibînim ev yek pêk nehat. Ji ber vê yekê jî ez nabînim ku Tirkiye di rewşeke stratejîk ya pir girîng de ye. Di mijara İsraîlê de diyar e ku kes nikare wê rawestîne. Pirs ev e. Bêguman rolekê gelekî xirab e. Ez texmîn nakim ku fişarek li ser İsraîlê heye. İsraîl bi rastî jî demokrasiyekê xirabûyî bû. Lê niha zehmetek ku em basa demokrasiyê li İsraîlê bikin. Ango İsraîl di aliyê awayê sistemê de bûye sistema şer. Heta em dikarin nebêjin sistemekî leşkerî jî. İsraîl veguherî civakeke şer. Ez nizanim wê heta kengê ev rewş berdewam bike. Bêguman ev yek di nava civaka İsraîlê de hîn pirsên ciddî çêkiriye. Ji bilî wê jî danûstandinên girîng di navbera cihûyên dervê İsraîlê jî hene. Gelek rewşenbîrên cihûyan bawekî eşkere İsraîl şermezar dikin. Lê ez texmîn nakim ku wê gelek werin guhertin. Ji ber ku diyardeyekî heye. Diyardeyekî yekbûna du celeb Siyonîzmê. Siyonîzma eskatolojîk, Siyonîzma ku netewperestiya sedsala navdan temsil dike. Siyonîzma darwînîst a civakî, Siyonîzma organîk. Yekbûna van her du celeb İsraîlê aniye astiyekî ku nayê rawestandin. Ji perspektîva min, mijara herî girîng bêguman pirsgirêka Filîstînê ye. Ango pirsgirêka Xezayê. Kolonîzasyon li wir berdewam dike, ez negeşbînim. Mesela mîsaqê millî. Gelek caran basa mîsaqê millî di axaftinên girêdayî Kurdistan û Tirkiyeyê di salên Dawîdê tê kirin. Gelo ev mîsaq peymanek bû li ser erdnîgariyekê tune bû yan sozeke hevbeş li ser rêgezan bû.
مرۆڤ چاوا dikare pênasê bike. Di rastiyê de mîsaqê millî sondek bû. Ango di sala 1920 de Parlamentoya Stenbolê soz dabû em ê vê axê vegerînin. Ango axa dibin serweriya Rêveberiya Osmaniyan di mijdara 1918 de wê vegere ji Osmaniyan re. Ev ax jî Heleb, Iraq, Kurdistanê digire nava xwe. Hîn heremên Rojava jî digire nava xwe. Lê wekî min got ev sondek bû, ne peymanek bû. Ango ne peymaneke navdewletî bû, ne jî peymaneke di navbera Tirkan de bû. Tenê metnek bû ku parlamentoyê xwe spart wê. Lê ev parlamento piştre hat jevxistin. Her wiha parlamentoya Enqerê hat avakirin, bawekî tam berûva jî parlamentoya Stenbolê bû. Di vê çarçovê de peymana Lozanê hat îmzêkirin. Ango ku hebûna Tirkiyê girêdayî peymana Lozanê ye. Eger ku şert û merc sibê çê bibin, wê Tirkiye bixwaze êrişê vê axê bike. Gelo temen çi be heta serwelî li ser bike. Gelo wê çi hevalbendî ava bike ji bo dagirkirina wê axê. Faktora İsraîlê wê çi rolê di vê yekê de bilîze. Her wiha wê rola Amerîka û Îranê çi bibe. Em van hemiyan nizanin. Lewra ji bo min di vê demê de heta astiyekî ev axiftin li ser asta xîtaba retorîkê ye. Rengek ji rengên hizra tolhildanê ye ku heta niha maye û xîtaba retorîk ku hevokên wisa belav dike. Em di vî şerê de têk neçûn, şerê cîhanê yê yekem berdewam e, em ê berdewam bikin, em ê ji dîrokê tolê rakin. Bêguman ev xîtab gelekî xeternak e. Lê di vê demê de baştir e ku tenê wekî xîtab were nirxandin. Dibêje Profesör Hamîd Borzaslan. Silav dem baş evanno.